Desteya Parastinê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo 120 ciwanên tevlî hêzên erka xweparastinê bûne, dewreyeke perwerdeyê bi navê Şehîd Ehmed Îbrahîm da destpêkirin.